Bi navê hemû xebatkarên Kela TV le baş silav birêz. Temaşevanê hêja mijara me mijara me bûyer û rewşa Wê geşedera dawiyê ye li vê geşedera de em ser xalan ser em behsa çend xalan ser dikin. Li van re yek jî li van re yek jî rewşa dawiya PKK ye. Wekû tê zanîn 27 me Sibatê Öcalan û İmrali bi daxuyanekî da. Li vê daxuyaniyê da qaşo ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd in. Lê me vê daxuyanî dît ku xwend ku ji bo çareseriya pirsgirêka Kurd tu tiştek tune bû. Ev ê carekî din li vê daxuyaniyê bi kurtahî jî bînin ser ekranê ku Öcalan çi gotiye em ê carekî binerin. Öcalan dibêje netewek cuda, dewlet, federasyon, otonomî û çareseriya çandî yên cuda nikarin bibin bersiv ji bo sosyolojiya dîrokî civakî. Ez ê dîsa bixwînim Öcalan çi dibêje? Dibêje neteweyek cuda, dewlet, federasyon, otonomî û çareseriyên çande yên cuda nikarin bibin bersiv ji bo sosyolojiya dîrokî civakî. Li vir eşkere Öcalan tiştek naxwaze, lê tiştek dixwaze. Ev tiştek ku dixwaze ji bo Kurdan tu tiştek naxwaze. Piştî vê daxuyanî çi bû çi nebû em ê li ser vê rawestin ez mêvanê xwe re dipirsim mêvanê me jî li vê mijarê dirêxire. Mêvanê me Yeja Ömer Özmen tu xêr hatî. Kek Ömer tu xêr hatî. Dengê te girtiye, dengê xwe veke kek Ömer, dengê xwe veke. Mikrofona te girtiye, hatiye girtin. Ana deng heye. Belê la deng tu xêr hatî. Belê nav xêrê dabî sabî birayê delal. Ji we hemiye re silav û spasiyên xwe pêşkêş dikim. Her hebin. Ser ser şevan. Kak Ömer te dengê me bîst ne? Te dengê me bîst. Yani li min vir li min vir min behsa 27 meha Şubatê kir. Ev ev roj gelekî giring e ji ber ku ev roj tiştek gelek tişt hatiye dawîkirin bi daxuyaniya Öcalan. Öcalan eşkere got em tu tiştek naxwazin. Federasyon cuda devlet netewî cuda em dizanim otonom tu tiştek naxwazin. Yani ev tiştek ku gelek kes benda wê man ku ji Öcalan bi mereq benda wê man ku çi wê çi bibêje ji bo pirsgirêka Kurd wê çi bibêje çapemeniyê hinek Kurd û Tirk û nizanim çep û rast wê rojê li wek bend kişandin ku Öcalan çi bibêje. Öcalan gotina xwe got bala hemû yani bala tiştek negot tiştek negot. Yani ev li ku tê yani piştî yani hûn jî xwendin Eger ku tu tiştek naxwazin, em bêjin tiştek naxwaz. Yani tu çi dixwazî? Yani bi gotina gelê me dibêjin eger ku tu çi naxwazî tu ji bela ji Xwedê belayê xwe dixwazî. Yani gotina gelê me wisa ye hûn dizanin. Tu dibêjî çi Kek Ömer yani ev çi hale? Yani armanca wî çi ye? Ev cûretiya wî ji ku tê? Ev rehet axaftina wî ji ku tê? Li dijî hemberê doza Kurdan ku tiştek daxwe heya îro heya îro ez bala wê bikişînim hûn jî dizanim carna digotan nizanim otonomî motonomî nizanim ziman nizanim çande carna digotan lê bê carê dawî tu tiştek negot Eşkere jî got em tu tiştek naxwazin. Keremke çi dibêjî yani keremke. Na birayê delal. Gelo miletê Kurd mileteke an na? Miletbûyîna me demê borî de dewleta Tirkiyê qebûl nedikir. Digot Tirk Kurdê Tirkiyê çiyayî ne. Ji bo ku êdî ev tişt wek peykenokekî hat îlankirin, yani dîroknas, teknolojî, ragihandin pêş de çû, mecbûr man ku hebûna miletê Kurd qebûl kirin. Êdî nabêjin Kurd tune ne, Kurd Tirkiyê çiyayî ne. Divê Kurd miletekî ne. Lê dema em miletekî bin, yew mafê mileta. Di peymanên navdewletê de, di rasyonê rasyonalê demokrasiyê de, hiqûqa navnetewî de eşkere ye. Yani sînorê wî, şimûlê wî heye. Self determination e. Min çendîn car di van oda de anî ziman. Çi ye self determinasyon? Bi gor ku milet îrada xwe bi çar rêbaza dikare tayîn bike. Yek serxwebûn e. Li ser axa xwe dewleta xwe ava bike. Eger şert û mercê wî tune be, dikare bi miletekî din re bi awayek konfederasyon qedera xwe tayîn bike, wek Belçîka, wek Îsvîçre yan jî sîstemekî federal yani wek Amerîka, wek gelek dewletê Ewropayê, wek dewleta Iraqê federal tayîn bike. An jî xweserî otonom bi dewleta merkezî herêma xwe de xweser be. Yani şert û mercê hiqûqa navdewletê, rasyonalê demokrasiyê yê bi hevre jiyanê ev in. Lê îcar tê zanîn ku ev 50 sal e dewleta Tirk ji bo ku vê mafê ji Kurda dûr bixîne, Kurda bê ber bihêle, ya pê boçika Öcalan girtiye. Pê boçika Öcalan girtiye. Öcalan tim xistiye rojeva siyasetê, xistiye rojeva Kurdan. Tê zanîn ku me bi sedan belge, doküment me belav kirin ku Öcalan ne partiyekî Kurd damezrandiye. Di dema şerê sar de di nav konsepta Gladioyê de wek şaxa Kurdistanê hatiye damezrandin. PKK ez vîya îdia dikim. Min di demê borîn de, salê borîn de di vî warê de gelekî doküman bela kir, hevalê min bela kirin. Öcalan bi xwe jî îtiraf kir. Bi xwe jî îtiraf kir. Pirtûka xwe ya bi navê Devrimin Dili ve Eylemi tê de dibêje ku min vî partiya hanê bi pereyê MİTê ava kir. Rast e. Min bi perê dewletê ava kir. Piştî hat İmraliyê lêpirsîna wî ya yekemîn ana di arşîva min de heye. Min jî gelek cara şandiye. Dibêje ku belê dibêje ku sedemê hebûna min astengkirina statuyekî Kurdistanî bû ku ji Sewrê peymana Sewrê metirsîdartir. Öcalan dobre dobre dibêje. Piştre dema anîn İmraliyê Öcalan birin Orduya Egeyê birin İmraliyê. Tê zanîn Orduya Ege ne etmanterê NATO'yê bi kar tîne. Orduyekî serbixwe ye. Ev ya ji dervayê hiqûqê bû ji bo ku eger terora PKK biya divê bi gor qanûna Tirkiyê mehalê sûc heye. Mehalê sûc ku bû? Cihê ku PKK lê sûc kiribû. Sêwrek bû, Diyarbekir bû, Mêrdîn bû. Divê li wan devera bata mahkeme kirin. Ya ji wê revandin, birin çûn radestê xwediyê wî kirin. Özel Kuvvetler Komutanlığı kî şaxê wî Gladyo bû doza Ergenekonê de eşkere bûn. Bir xwediyê radestê xwediyê wan kirin. Di nav du meha de doza Öcalan qedandin. İfadeyê wî veşartin. Avukatê wî yê yekemîn jê dûr xistin. Bûrokî bi navê Asin Hukuk Bürosu saz kirin. Di hev damezrênerê wî bûroyê di doza KCK'ê de nasname xwe MİT'ê pêşkêşê mahkemê kirin. Yani Öcalan profîlekî din danê hat bikaranîn li ser doza Kurd û Kurdistanê Öcalan kirin model. Bi alîkariya dewletê îro jî gotinê Öcalan ji bo miletê Kurd tiştekî îfade nake. Bi gor hiqûqa navdewletê tiştekî îfade nake. Ne merî ye, yani ne rewa ye. Öcalan berê 30 salî çi got? Got ez Kurdistanekî serbixwe, sosyalîst, demokrat dixwazim. Yên ku viya nedipejiran ji wan re digot xaîn. Rast e. Ji Partiyê Kurdistanî re digot hûn çira federasyon dixwazin. Ha piştre hat İmraliyê. Hemî ji daxwaziyê xwe dûr ket, got xweserî, konfederalîzm. Salên nodê de got Botan Badênan Savaş Hikûmetî, got Zap Cumhuriyetî. Vana yek pê nanî bi hezara zarokê Kurd a kuştin. Hat got demokratîk konfederalîzm. Ji bo wê hendek çêkirin. Bo xweseriyê bi hezaran zarokê Kurd hat kuştin. Bi milyona însan koçeber bû. Ê îro Tuncay Bakırhan derketiye televîzyonê qet fedî jî nake. Bi şêweyekî bêrûmet dibêje em xweserî meserî naxwazin, em yekîtiya Tirkiyê dixwazin. Ê mafê min heye ez wek Kurdekî bêjim hey bê exlaq. We çima ji bo xweseriyê hendek bûyera hendeka dest pê kir? We axwe zarokê Kurda kuştin. Ha tu îro xweseriyê dibe ez naxwazim. Xweserî meserî. Gelo mafê te heye tu siyaset bikî li ser navê Kurda? Mafê Öcalan heye yek. Ev sernivîsa ku cenabê te pêşkêş kir Öcalan di 27 Sibata 2025 de 8 xal pêşkêşê raya giştî kiriye. Ew xalana ne îrada Öcalan e. Ew ya devletê ye. Bi aqilê me bila nelîzin. Öcalan dibêje netew devlet, federasyon, xweserî, kültüralizyon, kültüralizasyon yani mafê çandî divê ji derve sosyoloji bihêlin. Zanîn ya baş e wê demê tu kî te çi dixwest? Ev 150,000 zarokê Kurd te ji bo çi da kuştin? Ya mafê te heye tu siyaset bikî. Ev ya devlet bi Öcalan dide gotin. İrada Öcalan tune. Ev ya konsepta devleta Kemalîst e. Devleta Kemalîst ji damezrandina xwe heta îro viya dibêjin. Dibêjin mafê Kurdan nîne ku statuyekî bixwazin. Mafê wan nîne ku mafê çandî bixwazin. Makezagona me dibê ji wî re girtiye. Tek millet, tek ziman, tek devlet, tek nizam, dîn, tek al, tek çik. Wek monolitizmekî totaliter pêşkêşê Kurda dikin, di nav ya dem Kurda bihelînin. Îro li ser navê Öcalan devleta Tirk ya ji me dixwaze. Em 40 milyoneke ku ev ya ne çareseriye. Çareserî çi ye? Çareserî bi referansa huquqa navdewletiye min çawa pêşkêş kir bi got rasyonelê demokrasiyê berpirsiyarê miletê Kurd têne muhatap girtin siyasetmedarê Kurd hene, akademîsyenê Kurd hene, pêşengê qenaetê hene di nav Kurda da, serok eşîr hene, cemaetê olî hene. Bi vana meclisekî tê damezrandin, rûdinin bi gor huquqa navdewletî. Eger bi sîstemekî wekhevî em bikaribin bi hev re bijîn, Tirk û Kurd dikarin bi hev dû re bijîn. Bi çi dibe? Sîstemek yan otonom, yan federal, yan konfederal. Em ê bi hev re bijîn. Eger me li hev nekiriye, em ê wek Çekoslovakya, Slovak û Çeh veqetin bibin du devlet. Ya qiyamet naqewime. Dünya xirab nabe. Ne, hûn çira ji bo viya huquqê dûr dikevin? Piyonekî we kiriye destê xwe Öcalan. Em cardin li ser Öcalan û Partiya DP. Ez naxwazim siyasetê bînim ser kesayeta. Lê tespîtê min hene. Bi taybetî ev proje, ev proje xapandina Kurda li ser kesê ku şexsiyetê wan lawaz hatiye pêkanîn. Ev rêveberê ku Kurd ew ê ku dikevin nav partiya demê divê cî bi cî, cî bi cî bêtin kontrolkirin. Li sehayê de, zemînê wan de, derbarê wan de lêkolîn vebe. Gelo Pervîn Buldan çi bû? Ji ku derê hat? Gelo Sirri Sakik çi bû? Li Mûşê ji ku derê hat? Sabiqa wî hebû yan tune bû? Ji bo çi sabiqa wî binpê kirin? Anî hatin 4 cara kirin parlamenter. Gelo Tuncay Bakırhan di salên nodî de ji bo çi ji teşkîlata HDP hatî dûrxistin ji Qersê di rêveberiya wilayetê de bû. Gelo tu bi kîjan tawanbarî hatî dûrxistin? Piştê çend sala bi alîkariya Mahmut Şakar tu çawa bû serokê partiyê? Serokê gelemperî. Divê vana were nîqaşkirin. Îro bi vana Pervîn Buldan, Sirri Süreyya Önder, Tuncay Bakırhan, Sirri Sakık dixwazin Kurda ji mafê wan bidin dûrxistin. Ev ya ne rêbaz e. Ez îro pêşniyar dikim eger dewleta Tirk bixwaze pirsgirêka Kurd çareser bike. Ez viya da hemfikîr im. Bila ji tundiraviyê, ji terorê were paqijkirin. Ji bo wê tasfiyekirina PKK bi gor min peyvanekî yanî pêngavekî erênî ye. Ez dixwazim ji dervayî tundiraviyê, terorê min çawa şîrove kir bi gor hiqûqa navdewletî, bi gor prensîpê demokrasiyê pirsgirêka Kurd çareser dibe. Dikeve mecra mecra xwezayî, mecrakî şirûstî proje perspektîf amade dibin, pêşkêşê milet dibin, îrada milet tescîl dibe. Lê eger hûn pêşî li viya bigirin, pêşî li viya bigirin, mesele cardin dubare dibe. Dîsa devlet miletê Tirkiye jê zirar dike, miletê Kurd xûn wenda dike, wêran dibe, kes jê sûd wernagire. Wê demê meriv çi bike? Baş e PKK bê tasfiyekirin. Devlet Bahçeli, Tayyip Erdogan, Öcalan kê dike bila bike. Tasfiye lê ne, ne bes e. Bi vê re divê sîstema qoricîtiyê jî bête rawestandin. Yek. Di ev qayim ew ê ku sicîlê wan xirab di nav demê de cîbicî kirine ku ser îrada miletê Kurd dane nîşandan divê vana jî werin tasfiyekirin. Yani qayim biraz derva ser partiya Kurd da tayin nekin. Bi vana sistemê xapînokin. Vana ne pirsgirêka Kurd çareser dike, ne jî pêşî li Tirkiye ve dike. Diplomasiya Tirkiye jî dixitimîne. Ha belê Rojava da Tirkiye ket tengezariyekî mezin nikare jê derkeve. Bi çi ve girêdaye? Pirsgirêka Kurd û Kurdistanê ve girêdaye. Aboriya xwe 3 trilyon dolar pispor dibêne 3 trilyon dolar evî 40 salê de Tirkiye ji bo PKK xerc kir. Îro bi vî 3 trilyon dolar Tirkiye dibû dewletek wek Japonya. Nediket tengezariya aborî. Diplomasî nedixitimî. İtibara wî dinyayê de wenda nedibû. Aliyê din keko divê şerê dawîn yê Rojhilata Naverast e. Eşkere bû ki êdî şer jî ketine mecrayekî din. Şer bûne şerê îstixbarat, bûne şerê teknolojî, bûne şerê aborî. Ev ya turbûlansekî da destpêkirin Rojhilata Naverast. Ta çiqas aparatê bi dewleta ve girêdayî hebûn, hemî hatin tasfiyekirin. Piştre rejîma Sûriyê ya dîktatoryal di bin hegemonya Îranê de tevdigeriya. Hat rûxandin. Dewleta Îranê lawaz bû kî çeqalikê xwe. Di vê demê de Devlet Bahçeli destê Partiya Demê û PKK girt. Gihiştine. Gelo 41 sal. Belê. Belê na. Yani dema destpêkirina Bahçeli balkêş bi dem balkêş bû wego belê. Ez têm wê derê ji min bipirsin bêjin ev agirbesta PKK yani xwe fesikirin ji ku da dest pê kir. Ez dikarim bêjim di heftê meha Oktobrê 2023 de Hamasê dest pê kir. Hamasê dest pê kir. Ha eger Hamasê bi serê xwe kir yan aparatê İranê bû yan istihbarata Amerîka bû yan a İsrail bû ne mühim e. Ev êrişa ku a terorîstane bir ser İsrail hezar kesê sivîl girt lê îşkence kir. Piştre İsrail bi piştgiriya dewletê Rojava Rojhilata Naverast da heta Bakurê Afrîkayê Xelîca Adenê Kanala Süveyşê de girt heta Kendava Pers. Çiqas rêxistinê tundira hebûn tasfiye kir. Vana hemî di nav konsepta mîhverê mukaveme İranê de bûn. Mîhverê mukaveme bi Farsî yani xeleka berxwedanê bi Tirkî dibin direniş çemberî. Kudüs Gücü bû, Haçlı Şebî bû, PKK bû, Hizbullah bû, Hamas bû, nizam Emel, Cihadê İslamî gelekî nav li xwe kiribûn. Vana hemî hatin tasfiye kirin ji bo ku Tirkiye endamê NATO ye. Tirkiye kirin rewşekî tengezar mecbûr bû PKK tasfiye bike yek. Yan jî yan jî reorganîze bike. Ana li wî dixebite. Aliyê din aliyê din ji 2013 vir da PKK bûbû du beş. Öcalan û PKK legal di bin kontrola Tirkiye de bû. Heta 2013. Öcalan 2013 da nameyek nivîsand wek îro got dev ji çek berdin dema şerê çekdarî qediyaye têkevin meclekî siyasî. 2013 ewa Nevrozê da Pervin Buldan ev nameya Öcalan xwend. Bi Tirkî Kurdî sirê siraya Tirkî Pervin jî bi Kurdî xwend. Lê biborin lê Qendîl di bin bandora İranê da bû. İran wê demê hegemon bû. Qendîl gotina Öcalan nekir. Bi alîkariya lojistik, ikmal, İHŞ, Cebilxana, istihbarata İranê şerdomand. Öcalan vala ma devletê jî dengê Öcalan qut kir. Li ser Kurda qut kir. Bêdengî çünkü fonksiyona wî nema. Ma Qendîl û İran. Lê nakokî xwe û İranê devlet eşkere nake, nedikir. Rêveberiya PKK aliyê Çay Qendîlê alî İranê bû. Di bin parastina hewaya İranê da bû. Ti carî êrişî wir nedibû. Êrişî Başûrê Kurdistanê dibû. Aliyê Başûrê Kurdistanê. Gund hatin valakirin, aramî û seqemgeriya Başûrê Kurdistanê xirab dikir. Li ser Çengalê pêk İranê bigihîne xeta Rojava bi heştê şevî re îttifaq dikir. Lê dema ku piştî êrişa Hamasê ev rêxistinê tundirav Rojhilata Naverast şert û mercê wan hat rûxandin PKK êdî nedikaribû şer bikira. Min ger hûn bi bîr bînin min bernama din da jî got min got îro bawerim berê mehek du meh bû. Piştê wan rûxandina rêxistina min got îro şertê şerkirina PKK nemaye zemînê wî hatiye rûxandinê PKK êdî nedikare şer bike. Devlet Bahçeli vê durumê de pêk ew ê girt. Vê rewşê de destê Partiya Demê girt. Partiya Demê ne partiya, Partiya Demê PKK legal e. 1999 da dema Öcalan got ez di xizmeta devletê de me. Ez dikarim şeş meha da PKK têxim xizmeta devletê. Ew doküman digel min hene. İmza Öcalan li biniye. İmza da her dozgera. Sabzi talak şalk nizam yekê din navê na nay bîra min. İmza katibekî ya Öcalan. İmza ya şili biniye. Divê derfet bidin min ez di şeş meha da PKK têxim xizmeta devletê. Ez dema hatime girtin jî divê min ala Türk maç kiriye, paçı kiriye da sereniya xwe. Di vir de ji xwe PKK hat fesih kirin. Qediya PKK li wir. Çi kirin? Öcalan defin nekirin. Öcalan zindî kirin. Mekanizmakî nû çêkirin. PKK legal saz kirin. Ez îdamın heye. Beriya 1999 çendîn car PKK parti legal boykot dikir hilbijartin. Piştî wî sozdana Öcalan. Beşdarê hilbijartina bû Şaredariyê Kurdistanê bu bingehê aborî min wê demê berê 20 sala min kovara serbestiyê de nivîsand. Min bi Tirkî got DEHAP belediyeleri neo işbirlikçiliğin iktisadi kurumlaşmasıdır. Yani bingehê aborî îro di her belediye de çend hezar kes kar dike. Radestê PKK kirin. Meclisê wilayeta qanûna wî guhartin, serokatiya wî radestê meclisa kirin, ji waliya girtin, ihale jî dan destê PKK. Na hemî dinyayê de formülekê heye. Sermaye kadro tîne, kadro girseyî çê dike. Ama zemîna radestê PKK kirin, PKK kirin legal di bin hegemonya Öcalan de. Çiqas rêveberê wî hebû, şaredarê bajarê mezin hebûn, hemî di aliyê îstixbarata Tirk û Öcalan de hatin tayînkirin. Kes bila me nexapîne. Di 99 vir de kî tê de rêveberî kiribe kadr û min îro twîtekî avit. Hemî ji bo piraniya wan ji bo berjewendiyê xwe kesayetî helwest girtine, bûne hevkarê dewletê, ser xûna civanê Kurd derfet bi dest xistine. Bo wî divê vana werin tasfiyekirin. Mafê vana tune siyaseta Kurd tayîn bikin. Hevkarê dewletê ne werin bi navkirin. Lê çi kir? İranê bi PKK 1999 şûn va pêda pêda jê veqetan xiz bandora xwe. Îro İran nikare alîkarî bike. Rojhilata Navê Devletekî nîne ku alîkarî bike. Devlet gotin İsrail alîkarî dike ne mümkün e. İstihbarata İsrail her tiştê agadar e. İstihbarat İsrail bi alîkariya İranê PKK aparata İranê İsrail alîkarî dike. Çepkerê Türk ew jî hemî Avrasya jî ne. Ev ne mümkün bû. Ji bo ku dozaviya millî jî tune bû. Meza Durzî Durzî kêm netebekî hejmara wan milyonkî jî tune bûn. Ji bo ku polîtîkayekî serbixwe hebû İsrail'e ketin têkilî İsrail ew parastin. Ji bo PKK ne mümkün e. Yek İsrail xwe ebtal e ku ev tiştê min anî ziman haya wan ji helwesta Öcalan tune be. Ji ya wî dewletê tune be. Ji ya wî PKK rojava tune be. Belê. Bibore ez hinkî bîra xwe bike dixwazim tiştekî bipirsim. Yani ji bo ku hinkî temaşevanê jî bê ji bo baş bê famkirin. Ev tiştê ku te got hebû rast e û ev tiştê ku te got ev alîkarên PKK jî dizanin. Her kes her tişt dizane. Lê mesele çi ye? Mesele em bêjin piştî daxuyaniya Öcalan çi bû? Heft û çar û pênc û heftê vê mehê meha Gulanê de PKK kongra xwe çê kir. Li wê kongreyê de ji bo daxwaziya Öcalan xwe tasfiye kir. Dawiya xwe anî. Li vê kongreyê de ka merû kongrekî çê dike li wir mesela ev tiştê ku nêrîn û nizam çi çi cuda cuda tînin dinirxînin tiştekî yani ji bo pêşerojê biryar digire. Lê em vê kongrê didirin li vê kongrê de tenê Rêber Apo ev bêje zû bi zû dijar kirine û wisa gotine em ê binêrin çi gotine. Ev gelek balkêş e. Dibêjin eğer Kurdistan Kurdistanek bê Rêber Apo hebe bila qet nebe. Gotin ev e. Yani kî dibêje li kongrê de hat gotin. Eğer Kurdistanek bê Rêber Apo hebe bila nebe. Li vir gelek ew qas eşkere ye ku dibêje an Apo Apo alîkî de Kurdistan alîkî de. Eğer ku Apo tune be bila Kurdistan jî tune be. Kî dibêje şexsiyetkî nabêje Hesen Husên nabêje kongre dibêje li kongreyê tê gotin. Kongre çi ye? Yek partî ye. Partî kê? PKK. PKK ji bo çi ketrê an jî çawa dizanin? Partî, partiya gelekî ye. Gelê Kurdistanê. Dosye doza netewî ye. Îcar em li vir eşkere dibînin ku ne doz e, ne partiya gel e, partî yek şexsiyet e, ev jî Apo ye, vana jî kongreyê de dibêjin eğer ki eğer ku Apo tune be bila Kurdistan jî tune be. Li dinyayê de li dinyayê de ez dibêjim. Heta ki min xwendiye, qasî ki min xwendiye ez dizanim. Tu nûmunekî wisa tune be. Partîkî rêxistinekî ji bo şexsiyetkî gelê xwe, miletê xwe yani bavêje, berjewendiyê gelê xwe, miletê xwe, doza xwe bavêje ji bo şexsê. Dinyayê de tu numune tune. Ev jî trajedî ye. Gelo vana ev trajedî çawa wer wisa nerm û germ û bi rehet dikarin biaxivin, dikarin biryar bidin. Yani li vir êdî her tişt zelal e. Her tişt zelal e. Yani em bêjin dema borî dema borî de bi salan şiva tiştekî hebû me her kes nedizanibû. Yani nedizanibû. Lê îro înternete, înternet heye, înternete em her tişt kî bixwaze kî bixwaze dikare bizanin. Yani ji bo me ev trajedî ye. Bi salan 40 sal, 50 sal bi 100,000 kes hat kuştin, şehîd bûn ji bo doza Kurdistanê. Lê ev dibêje ku na na ev ne ji bo doza Kurdistanê ya Apo ye yani Apo her tişt Apo ye. E Tuncel Bakırhan te got vî rojê sibe do îro bû to got em xweserî naxwazin eger ku em bixwazin em eşkere digot em dixwazin. Rast dibêje, eşkere dibêje. E îca te bîra pirsê bîra merve eger tu xweserî naxwazin te çima ev qas xortê Kurd hûn kirin bi xendekan, xeniqandin. Keko kes nabêje yani pirs ev e ku alîkar alîgirên wana viya pirs nakin. Em pirs dikin lê wana pirs nakin. Va lalî û kerî û korî ji ku hatin? Çima pirs nakin? Çima nabêjin yani Kurdistan alîkî de Apo alîkî de me ji bo Kurdistan em ketin ne ji bo Apo. Tiştek pirs nakin. Li ser wê jî diparêzin. Apo diparêzin. Parastina Apo nema. Yani eşkere dibêje dîsa bînim, biborîne dîsa bînim. Netewek cuda, devlet, federasyon, otonomî û çareseriya çandî yên cuda nikarin bibin bersiv ji bo sosyolojiya civakî. Bibor ez du car dikim lê ev eşkere dibêje em tiştek naxwazin. Ê dîsa jî yani çepikan lê dixinin. Mesele ev e yani herkes her tişt dizane. Yani kongra PKK da ev hatî gotin. Yani îcar te aqilê merivan ê piştî dema ku eğer ku Apo taleba Kurdistan nabe ey îro te xwe tasfiye kire wê çi bikin kek Ömer? Îro şiva wê çi bikin yani? Ya yekê min. Kongra mongra tine. Kongra irada partiyeke endamê partiyekine ê rêxistinekine. Biryarê kongrê berê kongrê hatiye tayin kirin. Na eger Apo di dewsa Kurdistanê de be, di dewsa partiyê de be, navê wî nabe kongre. Dibe tiştekî îlahî yan jî dibe tiştekî din. Ha wê demê îro min navekî Selahattin Çelik xwend, ew jî bi salan berpirsyariya PKK Avrupayê kiriye, yek ji damezrênerê PKK ye. Serê wî jî hîn tevlihev e, bek rêxistinek rava dibîne PKK. Ew jî dibêje ku ev kongre ne bi gotina Apo ye, bi gotina devletê ye. Ha, devlet Bahçeli çi gotiye li ser navê devletê? Çi gotiye? İrada kongrê ew e, tasfiyekirina PKK, rêxistina xwe tasfiye dike. Na eger yek merokî rêxistinê tasfiye bike, kî di peymana KCK de jî ew pêwira Öcalan heye. Ew selahiyet dane Öcalan. Ew berpirsyarî. Öcalan gotiye dikare fesih bike KCK. Wê demê navê wî nabe partî. Ez çi dibêjim? Ez dibêjim şaxekî ji bo ku tevgera miletê Kurd sabote bike di bin kontrola devlete de hatiye damezrandin. Rêxistinekî aparat e. Divê bête tasfiyekirin. Divê siyasetvanê Kurd ji devletê viya bixwazin. Erê em tasfiyekirina PKK re bi we re hevpar in. Bila tasfiye be lê divê van qirêjiya jî lê wek Tuncay Bakırhan, wek Sebrî Ok divê vana jî bên tasfiyekirin. Ya Sebrî Ok û ew ew ê ku dibêje Kurdistan ne Kurdistan Öcalan ew endamê wanê merkezî ye. Sebrî Ok biryarê kongrê nîşan dide. Baş e. Min berê çend sala çend sala têkilê Sebrî Ok û Öcalan di bas nefsê de nivîsand. Min medya civakî de jî belav kir. Sebrî Ok birîndar tê girtin. PKK bûye. Dibe îtirafçî. Dema dibe îtirafçî wek Abdülkadir Aykan istihbaratê ve tê bikaranî ji bo ku meriv kî entelektüel e. Dikin berpirsyarê hemî hepisxanê Tirkiye û Kurdistanê. Öcalan hîn li Şamê ye, tim bi Sebrî Ok re bi telefonê têkildar e. Ev ya ez cem xwe nabêjim. Min belgeyê wî pêşkêş kirine. Belgeyê min kî ne? Ez eşkere bê belge ez ti carî kesî re îftira nakim. Eger kiribe bila min bidin mehkemê. Em mehkemê didin. Belge yek. Serokê İstihbarata Emniyeta Tirkiyê Bülent Orakoğlu ji bo çi hat girtin? Bülent Orakoğlu got ku Öcalan li Şamê di hepisxana Bursayê de telefonê bi Öcalan re tim talimat dide. Got me telefon tespît kir. Me telefon kir godarîkirinê di nav artêşa Tirkiyê de şaxekî pê hesiya ji min re kompas çêkirin ez girtim ez ceza kirim. Navê pirtûka wî bi tirkî İhanet Çemberî bi kurdî Xeleka Xiyanetê. Binêre yek. Ê duyemîn cardin Serokê Emniyeta Îstixbaratê li pey Bülent Orakoğlu Sabri Uzun navê pirtûka wî În Baykal Kasetî Hrant Dink Cinayeti Diğer Provokasyonlar bi tirkî ye. Di wî de jî ew jî dibêje ku ez dema li Kocaeliyê mesulê îstixbaratê bûm dibê ez û Aladdin Kanat îtirafkarê PKK em baxçeyekî de rûniştibûn. Xwediyê baxçe hevalê me bû îstixbaratçî. Dibê Aladdin Kanat ji nişka ve Dilgiran bû, firiya got hev çi bû, çi bû, ev çawa dibe? Dibe min gotiye çi bû, dibe Sebrî Ox we li wê rûniştiye. Dibe Sebrî Ox hepisxanê de be. Dibe hevalê min gotiye ku keko aram be. Ew hevalê dora Sebrî Ox giş peyayê me ne, îstixbaratê ne. Min vana nivîsand. Min serkanî nîşan da. Piştre birêz İsmail Beşikçi piştê nivîsa min Bîranînê xwe nivîsand. Kerema xwe bixwînin. İsmail Beşikçi van her du mudirê emniyeta Tirk serrast dike. Divê ez dema hepisxana Bursayê de bûm. Hîna Öcalan li Şamê ye, divê tim bi telefonê bi Sabirî Ox re diaxivî. Na ez her du emniyet îstîxbaratê yê dewletê ne. Gelo İsmail Beşikçi çi dibe? Gelo Salih Dündar çi dibe? Ew ê ku Salih Sebrî Ox re hepsê de bûne. Keko her tişt zelal e. Em dokümanê wî pêşkêş dikin. Ew bi xwe jî pratîka wan jî îdiayê me serrast dikin. Berê çar roja ez cardin birim lêpirsîna min kirin ya. Ji min re dibên tu çira van tiştana çap dikî? Yani birê min ana var to destê dozger de van roja dubare cardin min mehkeme dikin. Ceza ki min we yargı tayda hîna. Sal û şeş me 22 ro ceza dane min. Ji bo ku ez vana dinivîsînim dikim propaganda PKK. Ez diçim dozger, diçim mehkemê min re dibên ala Kurdistanê kîjan e? Kurdistan çi ye? Yani ji dervay dozê Ew jî sûc qebûl dikin, dikin propaganda PKK. Bilê min, bi me dilîzin. Ha divê rewşenbîrê Kurd, siyasetvanê Kurd, zimanên Kurd bi şêweyekî wîjdanî, bi şêweyekî aqilane keko dengê xwe bilind bikin. Wî xeleka xiyanetê ji doza Kurd dûr bixînin. Bangê dewletê bikin, bêjin ev sîstemekî, ev rêbazekî qirêj e, bi van rêbazê qirêj doz çareser nabin. Em miletek in, mafê me heye ku em li ser axa xwe muqederata xwe tayîn bikin. Em vê muqederatê bi we re jî dikarin tayîn bikin. Lê bi gor qanûnên navdewletî, bi gor zagonê ser determînasyonê. Eger em qebûl bi hev re nikaribin bijîn, bi sîstemekî wekevî wê demê mafê me heye em vexetin xwe de dewleta xwe ava bikin. Qiyamet jî nabe. Yani bo divê têkeve vî mecrayê. Hûn dixwazin bi me re bijîn, dê rêbazê wî hene. Me vana giş nivîsandine. Ser determînasyon çi ye? Konvansiyona Cenevreyê Cenevreyê çi ye? Şert û mercê Peymana Yekîtiya Ewropayê çi ye? Modelên Modelên ku dewletê pir miletî hene. Ji wan modela yek meriv dikare bikar bîne wek Belçîka, wek İsviçre, wek Hindistan, wek Federasyona Rûsya, wek dewleta Iraqê. Keko vana gişt model in. Ji bo ku ji vana dûr bixînin pirsgirêka terorê bi me ve zeliqandine. Li ser PKK aktorê wî rêxistina terorê jî xistine ew, xistine muhatap. Belê, belê. Em li pê Sabri Ok, Abdullah Öcalan, Nizam Tuncay Bakırhan, Yako vana hemî aparat in. Vana ne aktörê siyasî ne. Vana hatine bicîkirin. Alî şaxekî devletê, devleta Kemalîst e hatine bicîkirin. Eger AKP dixwaze, dixwaze Kemalîsta lawaz bike, ji bo ku PKK modelekî Kemalîsta bû. Dema general li ser rejîmê desthilatdar bûn, wê demê PKK hat damezrandin, hat xurtkirin. Îro miletê Tirk û miletê Kurd tengezariya wî de ne, bedelê wî didin. Eger desthilatdariya nû bixwaze meselê qedîmî mayînde çareser bike, divê ew bingehê ku dema dewleta Kemalîst de hatiye damezrandin hemî were rûxandin. Ew qayîmê ku di nav partiya DEM'ê de hatine bicîkirin werin dûrxistin. Ê ku Kurd ew ê ku di şaredariya ew ê de parlamento hatine bicîkirin sîcîlê wan qirêj in. Bila wan ji ber vekişînin. Sîstema qorûcîtiyê rabikin. Îro îstîxbarat jî ketiye mecrakî din. Ev mobîlê destê me de hemî bûne ajan. Îro kes nikare tiştekî îlegal bidomîne. Kes nikare rêxistinekî îlegal jî bike. Kes nikare sirrekî jî veşêre. Nayê veşartin. Ji bo wê divê şefaf, zelal, mantiqî, wijdanî, demokratîk wek modelê derve, wek peymanê navdewletî Proje perspektîf werin holê. Milet bi gorî wî lê bibe xwedî. Ya Ömer li vir ez tiştek din bibore dere bipirsim. Yani mesela bu çend me sê çar me ji bo destpêka Bahçelî dema destpêka Bahçelî yani bu sê çar me ev pêvajoya qaşo bi navê aşitî didome. Heya îro jî gelek kes Navê wî dibêje aşîtû yê aşîtû yekîtî yani pêvajoya aşîtû yekîtî. Ji bo çi aqlê kes gelek kesan de ji bo pirsgirêka Kurd heye yani aşîtî ji lê heya îro me tu bêjekî ji bo Kurd û pirsgirêka Kurd ne bihîst û nexwendin. Lê dibêjin aştî. Ya her kes dibêje aştî. Yani Bahçelî dibe aştî yekîtî Her kes dibêje aştî ji xwe ev ne yani ne problem. Her kes dibêje ki kes nikare yani yek faşîst jî nikare bêje ez li dijî aştiyê me. Ew jî dibe ez aştî dixwazim. Lê tiştekî gelek balkêşeke cara dawiyê de ez bû sê çar me Ali Öcalan, İmrali û AKP û Bahçeli û HDP de bêjekî qala Kurdî nehat gotin. Bêjekî. Yani em bêjin ji bo pirsgirêka Kurd serî de yek tiştek bixwazin. Ya serî de yek yani bêjin em dixwazin mesela bila zimanê Kurdî fermî be mesela. Yani qet tiştek tune be. Dîsa jî dibêjin aştî aştî. Tiştê ku em dizanin wana hemû dizanin. Navê wê lîstikê aştî ye. Ev yek didu jî te tiştek gelek gotinê gelek balkêş in. Dema ku kîjan demê dest pê kir Devlet Bahçelî çawe li girêdayî Rojhilata Navînê geşedaniyên girêdayî Rojhilata Navîn bû. Îran têk çû, Hizbullah, Hamas têk çû, Tirkiye ket tengasiyê ji xwe Bahçelî jî got got. Yana zemînê PKK jî qediya. Belê, belê. Zemînê şer qediya. Nikarin şer bikin. Belê, serwerde bû yani artêşa İsrailê İsrailê serwerde bû, Amerîka serwerde bû li Rojhilata Navîn de. Îcar ev aparatê Îranê hemû têk çûn. Ha, ev jî ji bo Tirkiye Tirkiye ket tengasiyê. Bahçelî heman demê de got Em çima sibe du sibe dibe ku em li hember rasta erişê İsrailê dibin em çima eniya xwe ya nav hundirî em xurt nekin? Aliyê got Qendîlê got Qendîlê bêje lan va girê bidim der çêbû. İran lawaz bû Qendîl ma valayê da Öcalan va girê bidim eger Rojhilata Naverast dîzayn bibe ez mafê Kurda asteng bikim. Mesela evet. Li vir, li vir ev kes ku başxwendiya çi xwe dizane. Li vir vî demê de dest pê kir. Silav da HDP û Meclisa Tirkiyê de her kes ku o başerî bûya xwe tiştekî tiştekî nû dest pê dike nizam silav da hevdu tiştekî xweş e biratî xweş e nizam silav hevdu silav dayî xweş e lê. Xweş e, rast e. Lê ji bo çi? Devê Bahçeliyê de yani Bahçeliye û MHP û AKP tu tiştekî Kurdî derneket ji xwe ji xwe ev xala dawiye jî Öcalan bi xwe got. Ev tiştek naxwazim. Sırrı Sura Önder berdevkê Öcalan bû hemokînekî Öcalan daxuyanekî daxuyanan nedabû. Di televizyonê eşkere got ew peşkar dibêje kek Surî saye birê Sirî Suriye li vê pêvajoyê de şert û mert wên çi ye yani şert çi ye hûn çi dixwazin got bi şeref ez were bi şeref namûs dibêjim ku ser şerefa namûsa xwe sol dixwim ku em qet tu şert naxwe tune eşkere got her tişt berçav dûra Öcalan eşkere kir got em tişkî naxwazin federasyon e dewlet e nizanim serbixwe ye nizanim kulturalîzm e û çanda em tiştek naxwazin. Dawiya yani li vê daxuyan het eşkere bû. Min viya çima got kek Ömer. Eşkere ev bû ku li ev girêdayê Rojhilata Navîn e yani geşeberê girêdayê Rojhilata Navîn e dewlet eşkere bi saya Öcalan ev çiqas ev Kurd derdora wê Kurd bila bîne ba xwe eniya xwe îtîfaqa xwe ev jî çêbû îro vana jî tev li vê îtîfaqê de ne. Li hember Kurdan tev li vê îtîfaqê de ne. Gelo ev gelek zor e ku gelek dijwar e ku meriv nikare bibîne. Na, ne dijwar e, zelal e. Lê dîsa jî, dîsa jî va didomîne. Ez li vir yani nêrîna min ez li vir dibêjim rol herî mezin, herî giring ê qaşo rewşenbîrê Kurdan in. Der û dora İmraliyê. Ev dizanin vê jehrê bi zanayî belav dikin. Tu dibêjin. Na rast e. Divê bi wêrekî, wêrekî. Ew mekanîzmakî mezin e illa yek nav da meriyê dirist hene, yê xwedî wîjdan hene. Her tişt ber çavan e. Na di fîzîkê de, zanyariya fîzîkê de rêgezek heye, kuralek. Divê yek cîsmek di heman demê de du hev xebat jî nake. Bi Tirkî dibê bir cisim aynı anda iki hacmi doldurmaz. Evet. Sırı sıraya Önder 2004 da hevdîtina Öcalan û Pervîn Buldan da Öcalan dibêje ku Sırı Fexrî serokê KCK'ê ye. Min tayin kiriye. Belê. Serokê KCK'ê ye. Peki serokê KCK'ê Fexrî çawa meclisa Tirkiye birêve dibe? Belê, belê, belê. Ha divê şer, aşitî. Ew aşitî çi ye aşitî? Du alî bi hevdu de şer dikin, zirarê mezin dibînin, yan devletekî navberkar yan netewa yekbûyî dikeve nav, her du aliyê şer qane dike, wek îro Ukrayna û Rusya. Müzakere dest pê dikin her du alî. Delegasyonê wan dicivin, zirarê xwe, ziyanê xwe, qezencê xwe didin ser masê aşitî çê dikin. Baş e. Öcalan ki girtîgehê de kontrola devletê de Sırrı hem serokê KCK Fexriye hem serokê Meclisa Tirkiye. Hadi were müzakere aşitî. Wê demê navê aşitî qirêj nekin. Aşitî tiştek din e. Aliyê din e. Ev 10 sal e. Bakurê Kurdistanê şerê PKK tine. Şer tine ku aşitî ketibe rojevê. Tasfiye kirina PKK ye. Devlet Bahçeli jî viya dobra dobra dibe. Dibe teror, rêxistina terorê xwe tasfiye bike. Çawa te jî anî ziman, cenabê te anî ziman Sirri Süreyya dibe ser namusa me be dibe me tu daxwazîkê nekir. Öcalan jî dibe, Öcalan jî dibe ulus devlet, federasyon, otonomi, xweserî, kültürelizasyon, sosyoloji dişidir. Bitti. Ve demê te aşitiye çi ye? Nakokî çi ye? Tasfiyekirine. Tasfiyekirine PKK. Em çira ev du fam nakin? Yani em çira navek din lê dikin? Ha. Ji bo çi hîn alîkar hene? Ew jî min çendîn car aniye ziman. Mekanîzmekî aborî çêbiye. Yani li Avrupayê li welata. Îro bi qasî 500,000 kes piraniya wan kesên xwendevan in, avukat in, doktor in, nizanim mamosta ne, endezyar in, jê nan dixwin. Ji van derfetê vî şerê berjewendî digirin. Li Amedê xwediyê vîlla, 3-4 hezar kes xwediyê vîlla ne vîlla. Hemî di rêxistinê demê wê beriya wî de kar kirine. Fonê Ewropayê de 1000 kes nan dixwe. Îro ev mekanîzma dibe were hilşandin em valayê de dimînin. Yekeviya ê duyemîn gefxwarin tirs heye. Di salê borî de sûcê mezin kirine, tawanê mezin kirine. Li ser wan gef heye. Ê sêyemîn jî ew hene. Yani tabanê wan bi giranî ne serwext e, ta kadrê xwe perwerde nakin. Tenê ajîte dikin, êrişkar perwerde dikin. Bi tiramî girsaya wan a Ewropayê jî welat jî wisa ye. Ez wek mînakekî bidim. Berê çend sala ez hatim Almanya, zarokê min li wê ne. Bajarê Dortmundê tazayîkî hebû. Komela PKK da. Ez çûm tazayî, komel tijî bû. Bi sedan kes tê de bû. Yek rojnamekî ya wan Özgür Politika li ser masê bû. Hûn bawer bikin saetek de xên ji min kesî ew rojname nedixwend. Min dixwend, masê der dorê jî çi deng dihatin goyê min zanê? Tim xain, işbirlikçi, namussuz, alçak, wele ew ku bi keştiya hatine Ewropayê gundiyê ne perwerdekirî ne, belengaz in. Ji bo ku PKK rêxistin kiriye, ji wan re hîkî derfeta çê dike, vana digirin ji bo êrişê Kurdê din ew dikin, tahrîk dikin. Bi wê awayî perwerde nakin, nadin xwendin, semîner, panel ew pê nadin kirin. Bi şêweyekî pluralîst arasteyê zanyariyê nakin kadrê xwe. Tenê li ser wê mekanîzmayê rûniştina pêk berjewendî wenda nebin. Lê tu xwedî derdikevin keko. Li proje devletê xwedî derdikevin. Belê. Îro şiva, îro şiva yani piştî vê tasfiyekirinê ev kes mesela li ser vê jî gelek nêrînê cuda cuda hene. Yani hinek kes dibêje veqetandikî mezin girseyî wê pê çê dibe an hinek kes dibêje nizanim yani li îro li Qandîlê derdora Qandîlê ev kes nikarin eşkere bêje em li dijî vê projeyê ne lê sibe disa pêşerojê de veqetî çê dibe vana disa li hember vê îxanetê derdikevin. Her kes tiştekî hinek dibêjin çekê xwe didin Tirkiyê, dewleta Tirkiyê hinek dibêje na nizanim çi dike. Yani ji bo hûn çi dibêjin piştî vê tasfiyekirinê de ev kesê mayî ew PKK yani derdora PKK mayî wê çi bikin yani, yani çi kar bikin çi bikin yani Daha çêdibe. Di nav partiya legal bi gor min Avrupayê şaxê Avrupayê da iki kadroy Avrasya hene navda. Kadroy Kemalist, çepkerê Kemalist hene. Ji bo ku di nav şaxê devletê da ewekî heye dubendiyek heye. Ancak bi wê awayê dikarin jê veqetin, jê veqetin bi şêweyekî ve ev metodekî Kemalist tev bigerin. Wekî dinê pratika PKK heta îro bi awayekî wek muxalîf nav PKK de çê nebûne. Veqetandin çê bûye, xaîn îlatiye îlan kirin. Destê wan gihîştibe kuştine, yan devletê dane kuştin, yan jî bêbandor kirine. Lê cardin îro li Başûrê Kurdistanê sala borî ez çûbûm, bi qasê 10-12 hezar êş PKK veqetiya hebûn. Ji 2004an vir da. Bawerim li Ewropayê jî eqas bi hezaran hene êjê veqetayî. Ê ku jiyana xwe rizgar kirine. Lê ana tu ji PKK bipirsî ji wan hemiya re dibê xaîn. Yani 10,000, 20,000 be jî ewan xaîn îlan dikin. Yani tu carî li ser hukukekî kurdewarî PKK bi ti rêxistinê re rû neniştiye, meselekî guftugo nekiriye. Hinekî partiyê paravan çêkiriye, pê ku rewayetî bi dest bixîne, gotiye vana partiyê Kurdistanî ne alîkariya me dikin. Hejmara wan partiya 10 kes tune. 10 kes. Wekî dinê PKK di pêvajoya biryargirtinê de bi ti rêxistinekî Kurd re îtifaq nekiriye. Daqurtandiye nav xwe de bi dewlete re kiriye. Mesela devlet Bahçeli re kiriye. İranê re kiriye. Beşer Esad re kiriye. Saddam Hüseyin re kiriye. Lê bi ti tevgerekî Kurd re nekiriye. Di kevneşopiya PKK'ê de tune. Yani ez ne dijminê kesî me. Ez lêkolîner im. Bi gor doneyê destê xwe rastiya dibêjim keko. Em rastiya bînin ziman. Eger ez siyasetvan bama, ez civan bama, min bi gor xwe belkî siyaset bikira. Îro temenê min 71 salî Dema min jî qediye. Lê ji bo ku civanê Kurd car din nekevin dafika. Dirêj be, gelek emrê te ye, dirêj be. Belê, belê. Car din bêjim, aşitî tiştek din e. Ev ya ne aşitiye. Xweziya, xweziya tevgerekî Kurd heba bi devletê re şer bikira. Rûnişta li ser müzakere masê hinekî destketê xwe bi dest bixistin. Mesela îro Ukrayna û Rusya îro li Sembolê li hev kirin gotin hezar hev dîlê me hene, hezar jî dîlê Rusya heye, em teqez bikin. Wek ev. E baş e. E caran jî Tirkiye çi xwestiye? Çawa cenabê te anî ziman, kala Kurd û Kurdistanê tune. Ne devê Öcalan de heye, ne devê Bahçeli de. Wê demê ev konsepta Öcalan ya KCK ya Kongreya PKK ji dervay sosyolojiye. Ji dervay siyaseta milletê Kurd e, ji dervay sosyolojiya milletê Kurd e. Divê cardin dubare dikim. Divê siyasetvanê Kurd, rewşenbîrê Kurd, lêkolînerê Kurd, oldarê Kurd ji devletê viya bixwazin. Bêjin hûn PKK tasfiye dikin, pêra ew qirêjiyê di nav partiya wan e legal de bana jî tasfiye bikin. Sîxorê xwe ji nav vekişînin. Yani ajanê xwe bandordar ji nav vekişînin. Qirêjiyê xwe safî bikin. Em bi gorî wî xwe re siyaset saz bikin. Siyasetvanê Kurd bila derkevin sahnê sahay. Dönê nebû em dikarin bi hev re bijîn. Min çawa anî ziman. Tek huquqa navdewletî, peymana netewa yekbûyî, peymana Yekîtiya Ewropayê, modelên devletê pir milletî, devletê ku têda pir millet dijî ne model. Ji van modela yekî em dikarin bikar bînin, ne axa me perçe dibe. Yani wek kevirekî asîmana da dikeve, Tirkiye dike du qet, insan ji hev vediqetin, qiyamet çê dibe. Yani tirsekî wiha li milletê xwe dane bela kirin, hemî devlet ser biya derece be. Mesele ne ew e? Ax, erdnîgarî perçe nabe eger nizam milyon sal derbas bibe, niza rojê da teqemenî çê bibe, belkî qetayê nî çê bibin. Li ser vê axê, li ser axa xwe ne, li ser axa xwe. Nakokî, nakokî gelek Nakokî min got gelek zelal e. Em bêjin numre wek Tirkiye Kıbrısê em bêjin Tirkiye Kıbrısê dewleta dewleta Tirk bixwe dixwaze em mafê Tirkiye Kıbrısê dixwaze ji ber ku mafê wan heye ku dewleta xwe ava bikin zam şi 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 şi. E dema ku mesela li vê salên dawiyê de 20 salên dawiyê de gelek dewlet hat ava bû. Gelek Balkanê nizam ku Türkiye tiştekî nebû. Herkes got ev mafê wan. Lê ev qiyamet tenê serê gelê me Kurdan tê veqetandin. Belê belê. Devlet, belê devlet ji bo Kurdan dibêje na nabe ji xwe ev bûye çê bûye çê avabûna Komara Tirkiye heya îro li destpêkê avabûna Komara Tirkiye dibêje ji xwe Kurd tune bibêje yanê veqetandine nizam xiyanetiye nizanim Îro salan piştî salan Öcalan jî wisa dibêje. Dibêje ev li ji bo sosyalîzmê ne guncav e. Yani çi ye? Mana wî çi ye? Wek gotina destpêka Komara Tirkiyeyê de gotina felsefeya Tirkiyeyê ye. Yani ev tenê tiştekî bêjekî vediwe wî re dibêje sosyal ji bo sosyalîzmê ne guncav e. Dewleta Tirkiye jî dibêje ev ji bo Türkiye ji bo dewleta me ne guncav e. Wekî din em kes dikare bipe ya ez der dora wan dibêjim. Eğer ku ji bo Kurd, mafê Kurd, ji bo Kurd, Kurdistan, milletê Kurd ne guncav e, çima ji bo Palestinê guncav in? Şima ji bo dinya alem gunca bi sosyolojî lê tê lê mafê Kurdan û azadiya Kurdan sosyolojî lê nayê. Kes viya napirse. Yani kes der û dora wan ev murîdê wan dipirsin. Ji bo wê çawakî ve got divê em yani rewşenbîrê Kurd îdî her tişt zelal e ser yani mafê bingehî millet ser nayê nixaşkirin. Li dinyayê nayê nixaşkirin. Yani zimanekî qedexe kirin ser zimanekî qedexe kirin de tiştek nayê nixaşkirin. Ev mafê mirovahiyê ye. AKP Erdogan bi xwe jî got got yani ev asimilasyon ji bo mirovahiyê şerm e. Lê ev şerm ev bi xwe dikin pirsgirêka Kurd çi ye ew jî dizanin. Dewlet bi xwe jî dizanin lê naxwazin. Naxwazin pirsgirêk çareser bikin. Öcalan jî wek aparat xwe ra pêk kar tînin. Lê dîsa dîsa kar karê rewşenbîrê me ne. Kar karê dîsa me ra ma. Me do çi got îro jî wisa dibêjin. Îro yer dibêjin yanî ji bo miletê Kurd dinya alem çi dixwaze ev jî yer dixwazin. Lê asteng ev e ku asteng ev e ku dewlet xwe ra îtîfaqekî din girt ew jî bi saya Öcalan der û dora wî ye. Ev bi zelalî îro şiva bi zelalî û kurtî em çi bikin? Yani em bêjin rêxistinên Kurd, rewşenbîrên Kurd yani alternatif çareserî alternatif dê em çi siyaset siyaset bingeha siyasetê me de çi bibe kekomer? Ez dixwazim ya ji te re bipirsim. Bi esasî dixwazim em çi çi be yani çi be çi be? Ha tiştek heye heta hêz tune be, muhalefetekî xurt tune be, meriv nikare mafê xwe bide qebûlkirin. Lê îro Kurd min gotî heta ji PKK paqij nebe bi şêweyekî rawa nikare daxwaziyê xwe pêşkêşê raya giştî û dewletê bike. Tenê em biya dikarin bînin ziman di dema îroyên de wek hinekî pêngavê demê kurt hene. Yani pêş qebûlkirin. Yani wek îro mafê perwerdebûna zarokê Kurd mafê bingehîn yani heta 12 salî ji bo ku dibêne perwerdehiya bingehîn di heman demê de şexsiyeta zaroka jî tayîn dike. Yani di malbatê de dorhêla civakî de dibistana de lê tekamül dibe şexsiyet. Di vî pêvajoyê de divê her zarok bi zimanê dayikê perwerde bibe. Ev ya bi gor Konvansiyona Cenevrê 1948 de hatiye imzekirin. Îro Federasyona Rûsyayê de bi 39 zimana ziman ewa perwerdeyî heye ya bi dema bingehîn. Piştî piştî dibistana seretayî hîn dibe du zimanî sê zimanî heta üniversitê. Va 30 milyon Kurd ji vî mafê bêpar e. Zarok dema bi zimanê dayikê perwerde nebe dema perwerdeyiya bingehîn de wê demê ji kevneşopiya xwe dûr dikeve. Çanda xwe dûr dikeve, malbatê dûr dikeve, kriminalize dibe, arasteyê tawana dibe. Divê demildest bi got peymanê navdewletî ev maf bête qebûlkirin. Aliyê din Tirkiye 2006 de makezagona xwe de guhertinek çêkir. Ji bo ku wê demê dixwest beşdarê Yekîtiya Ewropayê bibe, Peymanê Ewropayê got ez bi kar tînim, xala nodî makezagona xwe de bi cî kir. Xala nodî çi ye? Xala nodî dibêje ku eger di navbera dadwerî yani hiqûqa navdewletî û ya dewletê de nakokî çê bibe, hiqûqa navdewletî esas tê girtin. Ha wê demê Kurd dikarin bi şêweyekî demokratîk vî daxwaziyê pêşkêş bikin. Yani rêxistinê sivîl dikarin bikin, partiyê heyî dikarin bikin, rêxistinê civana dikarin bikin, tim bî rojevê de bigirin. Yani mafê perwerdebûnê têkeve bin mîsogeriya makezagonê. Alî din navê gund û bajara, bajaroka hatine guhartin ev ya asimilasyon e. Rûreşî ye, divê dewlet ji vê rûreşiya xwe rizgar bibe. Aliyê sêyemîn ev pêkanîna qayîma tenê şaredariya Kurdistanê divê ji qayîmê dewletê û qayîmê PKK were rizgarkirin. Ne tenê qayîmê dewletê. Ew ji nizam Sembolê ji Dêrsimê ev şaredar tayînê an Şirnexê dikin, an Diyarbekirê dikin, an Bartê dikin. Ev ya qayîm e, çi re qayîm? Na çi ye? Siyaseta heremî dibe aktorê yekane yên kolektîf. Heremekî de bijîn, ji bo jiyana xwe rojane beşdarê biryarê bibin. Xwe birêve bibin. Dema tu ji derve yekî araste wî navçeyê wî gundî bikî ew dibe mudaxele yan jî em ba hêsayî gund gund. Yani ez ji Bartoyê me ez biçim gundekî Kanîreşê parlê û bê bêjim ez dibim muxtarê we. Belê, belê. Gelo ev ya ne qayîm e? Rast e. Yani gundî min qebûl dikin yan nakin? Ew ji me re nabêne tu kî, ku de hatî? Divê vana jî em serrast bikin. Qayîmê PKK û qayîmê dewletê divê ji holê da ew jî dewlet bixwaze dike. Ana îro dibêjin ev kongra, mongra, Öcalan, Öcalan. Ji bo min heye. Ji bo min qaşikê findiqekî dijî nake, direwin. Pêngava Devlet Bahçelî pêk aniye ew hatiye bicîkirin. Kongra PKK ew e, direva dikin. Kek Ömer ji xwe Belê eger Devlet Bahçelî jî re got spas yani spasdariya Öcalan kir yani eşkera ku got Öcalan Devlet Bahçelî ji bo Öcalan got ez spas dikim spasdariya xwe li Öcalan kir. Belê belê ji re spas dikim. Na keko. Berê heft meha ji bo ku şeş meh berê Devlet Bahçelî destê ew ê dûbikê PKK tokat kir. Gelo eger heft meh berê min bikira min bigota ku ez bi rêzgirtî beşdarê paradîgma birêz Devlet Bahçelî û birêz Erdogan dibim. Min axaftinek ha bikira, min nivîsekî ha binivîsanda. Gelo ne tenê PKK, miletê Kurd yê ji min re çi bigotana? Bigotana tu bûyî kevneperest, tu bûyî nêjadperestê Tirk, tu ji wan re rêz dikî, tu xayîn î. E baş e, gelo Öcalan viya dibê ji bo çi? Ji bo çi bêdengî heye? Kemasi Ji bo wê eger eger İran bêbandor nebiya, zemînê Cemîl Bayik û şerkirinê hebiya, gotina Bahçelî nedat jî. Ji bo ku 2013 min ji bo wî destnîşan kir. Öcalan got dev ji çek berdin, xwe spart Îranê şer domand. A piştî êrişa Hamasê Balbîsoka Rojhilata Naverasta çêbû. Balbîsok nizanim bawerim turbulans dibêjin lîteratura siyasetê de Kurdiya xwe em balbîsok dibêjin. Ew balbîsok Rojhilata Naverasta çê nebiya aparatê Îranê nehatene bêbandorkirin zemînê PKK şerkirinê çêbû. Li ser Sûriyê bû. Ser Mîraç Ural bû em dikarin nav jî bidin. Îro li kes ciyê wî kes nizane. Qendîlê li ku ye? Berpirsiyarê rejîma Baasê bû. Bi Îranê ve girêdayî bûn. Evan hatin rûxandin. Qendîl ma valayiyê de. Devlet Bahçelî wî ket pêvajoyê. Yani boy wî ev kongra PKK direve. Yani 30-40 kes hatine. Ê li ku Silêmaniyê. Alîkî dibin bila devlet me biparêze. Ya tu rêxistinekî şervan bî. Tu bi devletê re şer bikî. Tu çawa ji dijminê xwe re dibêjî min biparêze ez kongra xwe bikim. Ev vana gotinin vana. Meciyê me henekî xwe dikin. Bi meciyê me tinaza dikin. Ji bo wî birê min. Gotinê Öcalan tine. Gotinê devletê heye. Gotinê Qendîlê tine yê devletê heye. Yê devletê heye. Em dixwazin devletê re rû bi rû bin. Rû bi rû bin pirsgirêka xwe bi şêweyekî aşîtane çareser bikin. Em hevdê nexapînin. Yani yekdin nediteqin. Kek Ömer ji xwe gotinê dewletê li eger ku Bahçelî bi xwe vê gotinê Öcalan bike li Kurdistanê ev qas yani. Cih nagire. Ji ber ku gelê Kurd Bahçelî nas dike, AKP'yî nas dike. Lê dide axaftinê yanî ji bo saya Öcalan divê Öcalan dibêje tu bêje. Eger ku ev gotin bi xwe Devlet Bahçelî bibêje kes guhdarî nake. Öcalan vana jî wiya dizanin ji bo wê Öcalan pê kar tînin dibêje tu bêje yani mesela ev e. Belê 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 belê. Kek Ömer em hatin dawiya bernameyê mixabin yani gotinên te û axaftinên te gelek xweş bû balkêş bû ez dixwazim tiştekî bipirsim. Ev nivîsê te gelek balkêş bû te nivîsandibû te got min nivîsandiye qala tiştek gelek taybet kir. Te got hûn ku derê nivîsandibû serbestiyê de nivîsandibû kîjan Em çawa peyda bikin? Ez dixwazim temaşevanan re bibêjim yani ji bo wan yani. Min demekî li Ewropayê peyama Kurd rojname hebû 23 rûpel Kurmancî Zazakî Soranî di sala domand qincikê min hebû min wê nivîsê min wek pirtûk çap bûye navê pirtûkê ji peyama Kurd çend peyam Çend peyam ji peyama Kurd. Bawerim eger ne qediya be niha pirtûkxane ew ê de heye Sembolê Medya. Yê duyemîn hevalname min pirtûkek wek mîzahî çap kir di matbayê de parî xirab derket min daye rawestandin ez nêzîk de çap dikim. Min kovara serbestiyê de dinivîsand. Wê dema Öcalan hat Îmraliyê. Ji bo ku xwediyê kovarê avukatê wî bû, îfadê wî yê yekem bi hêsayî diket destê me. Min wê demê nivîsand, deh rûpelê wî jî me kovara serbestiyê hejmara pênca de çap kiriye. Ê ku dixwazin telefona xwe bidin min, ez wan îfadê wî bi WhatsAppê dikarim birêkim. Ew tiştê ku di 27ê Sibatê de Gotiye, ew heşt xalana ji wan pirtir di wê îfadê xwe de heye. Mesela divê ez şeş meha de rêxistinê dikim emrê dewletê. Divê min PKK rêxistinekî tundrewî hat damezrandin. Divê min şaşî kir. Divê nizanim Ermena xwest min bixapînin. Ez neketim lîstika wan. Divê nizanim min dema hatim girtin min ala Tirk girt maç kir da ser eniya xwe. Zanî ev tiştan hemî tê de hene. Hemî tê de hene. Divê tevgerê Kurd giş ê emperyalîst de bûn. Hatin xapandin kevneperest bûn. Komara Tirkiye aha ye. Ez Atatürk min pratîka xwe gor Mistefa Kemal amade kiriye. Lê ego avukatê wan Nasin Hukuk Bürosi vana ji tabanê PKK veşart. Gelo ji bo çi veşartin? Min çendîn car bang kir min got min bidin mahkemê. Ez eger hûn ne peyayê dewleta kûr in, hûn ne bêexlaq in, ez we re dibêjim bêexlaq. Min bidin mahkemê, ez mahkemê de wan dixwazim. Van îfadeyê Öcalanê yekem dixwazim em îspat eger min îspat nekiriye bila ceza bidin min. Min îspat kiribe hûn ji bo çi vê xayîntiya miletê Kurd ra dikin? Li ser xwîna miletê Kurd hûn berjewendî bi dest dixînin. Ji nodê nehan vir de bi deh hezara ciwanê Kurd hatine kuştin. Hindek çêbûne. Çira Öcalan serokê tevgerê, tevgera azadiye, tevgera Kurd. Milet hatiye xapandin birê min. Öcalan roja hatiye İmraliyê PKK fes kiriye. Cardin devletê zindî kiriye. Dirava dikin. Avukatê ewil hemî ji ber vekişiyan. Hinek jî ji bo çepkeriya xwe Ercan Kanar çira dengê xwe nake? Ahmet Zekî nivîsandin, gelek nivîsand. Belê nivîsand. Got min got bibin alîkarê dozger min qebûl nekir ez ji ber vekişiyam. Gelo Ercan Kanar çira navêje? Sosyalîst in. Çimkî dewleta Tirk şaxekî wî sosyalîst e. Seksiyona wî ya Marksîst heye keko. Yalçın Küçük, Mehri Beli, Doğu Perinçek. Bunlar hemî aligirê pey, Beysi Çarık Süzen. Belê. Zanî miletê Kurd vî awayî tê xapandin. Yek di mecla İslamî de, yek di mecla sosyalîstî de tê xapandin. Belê. Kekmer gelek spas, gelek spas. Mala we ava tiştek gelek gotin. Em hatin dawiya bernameyê ez sera serkeftî dixwazim. Gotina te ya dawî ki em bêjin tu tiştek xwe birikire bêje em ê bername xwe bikirin. Gotina min a dawî ya ji we hemiya ra serkeftin dixwazim. Ez hêvî dikim ku di rê hişyarbûna miletê Kurd de hûn jî karekî pîroz dimeşînin. Divê civanê Kurd hişyar bin. Divê miletê Kurd jî ê ku xwedî wijdan, xwedî baweriya dînî, xwedî nêrînên çi dibe bila bibe xwedî wijdan, xwedî feraset, xwedî esalet divê li hember vî zilmê dengê xwe bilind bikin. Miletê xwe xwedî derkevin kî xirabiya vî miletê dixwaze namûsa wî tune ke ku. Kî berjewendiyê xwe kesayetî dike pêşiya berjewendiyê milet ya ku namûsa wî tune yan lawaz e. Axas dibêjim. Zor spas. Gelek spas. Ez bawer dikim dîsa carekê din dîsa jî em tê ba hev em lêrê tê xweş û bakî em dîsa gudarî didin. Mala we ava gelek spas kirin. Temaşevan hêja hatin dawiya bernameyê mêvanê me Ömer Özbey gelek tiştên balkêş gotin û nivîsên xwe yê balkêşê heye dibe ku hinek kes nexwendiye û nediye ji bo vê bijêra pirsî ew jî got ev kes ku dixwazin Nivîsê min nê balke nivîsê min bixwînin dikarin ji li ser sosyal medyayê Facebookê min re telefona xwe bişînin an jî bira tevli min bikevin têkiliyê em dikarin wir li nivîsê nivîsê xwe ji kêra kêra çi lazim e ez dikarim li wan re parve bikim. Mala wan ava mala we jî ava ji ber ku hûn ji bo gudariya me kir li ew destpêkê re heya îro ev bername yanî kek Ömer hûn dizanin ev bi xwe jî lêkolîner e. Yani heya îro gelek tiştê kela wî heye û ev rasterast lêkolîner e. Vateya rasterastî çi ye? Ev li ji bo berjewendiya Kurd û Kurdistanî çi tiştê rast heye li ser wê dinivîse. Ne wek qaşo hinek lêkolîner heye dirûtiye, dirûtî dikin. Na. Rasterast ev lêkolînerekî zazerî ye. Mala we ava li ser me lîstikê gelek qirêj tê lîstin. Her tişt eşkere ye, tiştê ku veşartî tune, li em jî li divê li ev lîstikê kirêj di hebe ve lîstikê kirêj divê em jî li zelalî tember rawestin, bisekinin û helwestekî netewî nîşana wan bidin ku bila ser me ev qas lîstikê me lîstin. Cara dawiyê Ez dîsa gotina Ocalan tînim vê ekranê û ji we re xatir dixwazim. Ocalan çi gotibû her tişt eşkere ez ê dîsa bînim ekranê. Dibêje çi? Netewek cuda, dewlet, federasyon, otonomî û çareseriya çandî yên cuda nikarin bibin bersiv ji bo sosyolojiya dîroka civakî. Her tişt zelal e. Bi vateyekî din, bi gotinekî din ji bo Kurdan her tişt heram e. Ji bo Kurdan azadî, netewî, dewletbûyîn, federasyon nabe. Çima nabe? Ji bo sosyolojiyê ne guncav e. Ê ev yanî mana wî çi ye hûn dizanin. Ji xwe em ji bo vê Gotinê em bûn şoreşvan. Em ji vê înkarê em bûn şoreşvan ketin rê. 100,000 kes ji bo vê înkarê hember vê înkarê şehîd dan. Lê îro jî li ser me ev lîstikê kirê lîstin û ser me dilêzin ew qas zelal ew qas eşkera. Divê em jî eşkera bin em jî zelal bin. Heta carekê din mivarekî din mijarekî din bibin xêrê xwe şehîda helal baş.